Belê temaşevanê jan a jî ez ê berê xwe bidim li Lubnanê li cem çalakvan Çinar Abdurrahman. Dem baş xanim Çinar. Tu wekû penabereke Kurd li Lubnanê ev e çend sal in tu li wê derê yî. Di vê demê de ji dema ku xwepêşandan li Lubnanê dest pê kirine û ji dema ku qedexeya hatin û çûnê li Lubnayê hatiye standin, rewşa we, rewşa penaberên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê li li wê derê çawa ye? Şev baş mamoste. Li penaberê me em li Libnanê bû neh sal in ez li Libnanê me. Belê. Û salê niha Libnanê me weda yanî xweş derbas dibû bes naka salê hê sal li wedayê me pir îqtîsadiyên pir roj rojê em şûn va derin. Em penaberê Efrînê Kurd û Ereb em pir zehmetiyê dibînin. Muzaharat berî vî çar heyva sê heyva re bû. Du muzaharata re karona derket. Du karona de em bi xwe penaberê Efrînê Em pir li ser buyut bilestêkê em zarê'ên in. Asîfak hat, navê asîfê asîfak Mertkin hat. Çi me çandî, me çi zîraet yanî me re gî xerab bû. Belê. Yanî em rewşekî çetin de diêşîn û miletî me Kurd Libnanê amil Bi 20 wereq Libnanî 20 wereq Libnanî em dişuxulin. Bi xwe dolar naka bûye 4500. Yanî yanî amil bi pênc dolara dişuxulê. Ma em kê ço kirê mala bidin, em kê ço xiçikî xwe xwedî kin, em kê ço yanî Ço berdewam bin di heyatê me de em kê ço derbas bin. Niha kar zû bi zû nayê temînkirin, nayê dabînkirin. Hûn çawa dabara jiyana xwe derbas dikin û dabîn dikin? Hûn çawa jiyana xwe bi rê ve dibin? Bi zorî, bi tinebûnê, bi rezîliqê her aîlak, her penabarekî li vir sê çar sê çar heyvin kirê mala nedane. Her rojekê yekê bibe ya heqê enternete ya heqê kirê ya heqê nanî yanê bi zorê yanê hev zarûna derman dixwazin, xwarin dixwazin, mualece bin yanê heta nexweşiyên me çê dibin penaber di Libnanê em çareser ji nexweşiyê xwe re nikanin bibînin. Em di zehmetîkî mezin de diêşin. Ez dengê xwe li arkê dikim, li munezemata dikim çareserkî ji penaberit me Kurd Libnanê re çareserkî bibînim. Belê. Xanim Çinar dibêjin gelek gelek caran dibêjin gelek caran Sûrî ji malên wan têne derxistin ji ber ku du heyv sê heyv kirêya wan nedane. Ev diyarde ev zahîra bêhtir li ku derê heye? Ez ji te re zahîrakî bibim bi me re derbas bû ne bi me malê me re bi aîlakî re derbas bû aîlak qewitandin li ino nikanî kirê xwe bida hat cem me 20 roja ê min odake min 20 roja kir cem xwe odakî me jê re hewşik dî me kirê bi xwe çar qiçik bûn û mêrik û jinkekî bûn şeş aîleyanê şeş meriv bûn. Me daxê kir vê malê dem me malê xwe du qisim qismik da wan qismik em me xwe îdare kir. Rojekî sê roja rojê rojê sisêyê çekirin derva got em we nakinê dinya korane nabê hûn tê di nav me de bimînin. Rabû belediyê hat, hanîn hatin çekirin pêşê xwe pî me got êkê ji vir derên. Win kê ço derxînin vê aîle, win dibên rêk girtîne nabê kes derê. Û win dibên di malê te de nabê vê aîle têkevê nav we ino tecemû memnû e. Win dibên nabê di nav me de bê Libnanî ino win Sûrerî karona ne. Me got ê karona win in. Hem Sûrerê karona û win jî karona. Karona nabê hev Sûrerê hev zengîn e hev fuqara e. Rabû belediyê got êkê ji vir derê. Tayê min got winkê vana çok in, winkê vê aîle ne, vê aîlê çok in. Çar çar qiçik bi rê bi şahê ketine didê girîn û yanê zor e zor tayê winkê van çok in. Min got em kê çok in yanê ez kê wînim cem xwe. Belê. Kes muhawele dike, kes hewl dide ku careke din berê xwe bide Sûriyeyê, vegere Sûriyeyê. Ez ez ewel yek ez dixwazim û dibên wê ma wê aîlê nakal cem me di heyv nîva min kir malê xwe yanê tedbîr nebû zehmetî ye bervî xwe dan Sûriyê. Belê. Xanim Çinar dawî pirsyar, Rêxistinên mafê mirovan çawa karê xwe li wê derê dikin? Li vi derê wela. Ez vê maf û mirova ez nizanim bes kulfetî me tê de ez bi xwe ne di vê Na na mebesta min rêxistinên ku alîkariyan ji we re pêşkêş dikin li wê derê çawa kar dikin tiştekî ji we re pêşkêş dikin yan na? Keskî hezda rojê hîro min nedî ne Umam Mitehidê ne ey însan bi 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 lêrakî bi dolarkî alîkariyê milet kirî. Belê. Milet jiyanê xwe bi destê xwe derbas dike, bi tunebûnê, bi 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 êşek, bi nexweşî, bi bi cehrekî teal û tûjê. Ne dijmin tenê dijmin e, ne eskerê tirk tenê dijmin e, tunebûn dijmin e, sarbûn dijmin e, paneberî bi xwe dijmin e. Belê. Gelek spas xanim Çinar Abdurrahman çalakvan ji Lubnanê tu li gel min bûyî.